Evdeyken koşamıyordum. Dışarı çıktığımda hemen yoruluyordum. Fazla su içemiyordum. Midem bulanıyordu, tiksiniyordum. Çok uyumak istiyordum. Böbrek rahatsızlığım askerden sonra başladı. İdrarımda kan geldi. Onun neticesinde bir iki sene sonra kan verdiğimde dediler ki böbrekleri tuzdan dolayı kaybettiğimi söylediler. Hastaneye yatıyordum diyaliz olmak için. Sonra diyaliz oluyordum. Diyaliz olunca da halsiz oluyordum. Hemen uyuyordum. Hastalığı ortaya çıktıktan sonra tedavisi başladı. Uzun bir süre tedavisi devam etti. Gerek oldu kardeşinden ayrı kaldı, gerek oldu evinden, ailesinden ayrı kaldı. Bana geceleyin bir telefon geldi. Böbrek çıktı diye. Kalktım buraya geldim. Dediler ki bu böbrek tek sana çıktı. Geldim tahliller falan filan yapıldı. Onun neticesinde 8-10 saat sonra böbrek takıldı. Nakil olduktan sonra istediğim kadar su içebiliyorum, istediğim yerlere gidebiliyorum. Ve önemlisi kateterimden ve diyaliz olmaktan kurtuldum. Sağlık Bakanlığımızın Organ Koordinasyon Merkezi'nden Kahramanmaraş'tan bir kadavra böbrek çıktığını söyledi. Biz de bizim bekleme listesinde olan Buse'yi ve ailesini aradık. Onlar da hemen geldiler, hazırlıklara başladık. Beklentilerini ötelemiş bir çocuk olarak geldiğinde biz böbreği takmakta daha böyle heyecanlı ve daha mutlu olduk çünkü şunu biliyorduk. Evet o böbreği bu sene takarsak bu sene hayatım çok etkilenecekti. Çok daha güzel olacaktı. Ülkemizde organ bekleyen bir sürü kişi var. Bu konuda gerçekten duyarlı olmak lazım. Diğer insanlara umut olmak çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden organ bağışı hayat kurtarır. Bir daha düşünün derim. İnşallah herkes duyarlı olur. Bir can bir candır. Belki kendi canları yanıyor ama ölen kişi de artık defnedilen kişi de yani en azından bir organını bir insana verip onu en azından bu hayatta yaşatabilirler yani. Bana bu böbreği bağışlayana çok teşekkür ederim. İnsanların da duyarlı olmasını istiyorum. Belê bi beşa xwe mêvana me dest pê bikin. Mêvanê min jî min got doçent Doktor Erkan Ölçücüoğlu em ê li ser girîngiya nebatan biaxivin, bexşandina nebatan bi taybetî jî em ê li ser gurçikê biaxivin. Lê hinek ez dixwazim ser bi kurtasî behsa wê kamu spotiyê bikim. Bi rastî jî binêrin dûr de jî em careke dî dibînin ki girîngiya wê çiqas zêde ye. Tabî kes naxwaze Xwedê neke yanî em bêjin kesek bimire û em lebatê wa bidin kesekê dî lê bi rastî jî ev jiyaneke dî xelas dike. Te dî li wir nexweşekê got bexşandina nebatan jiyaneke xelas dike. Mixabin tiştên wisa têne serêkî, xwedenekê qeza pêk tên, xwedenekê ji nişka ve em bêjin dilê însana disekinê. Lê çima em jiyana kesekê dî xelas nekin? Em ê li ser vê biaxivin. Mala wan ava ji xwe ji nexweşxaneya bajêr a mezin a paytexta Enqereyê hatibû amadekirin. Doktorê me jî di wê kamuspotê de hebû, mêvanê min jî di wê kamuspotê de hebû. Ez ê niha ji wî jî bipirsim. Rewş çawa ye? Ji bo ku em bêhtir fêm bikin vê meseleyê, lewra di nav civakê de şaş tê zanîn ev mesele. Werin bi hevdu re em ji mêvanê xwe bipirsin ka ev mesele, ev meseleya giring û hêja ku jiyanê xelas dike di nav civakê de çawa dibîne. Em dest pê bikin. Bi xêr hatin mamoste. Min çawa ne hûn baş in? Teşekkür sağ olun. Min çawa baş in Em jî baş in. Bi rastî dema em xebatkarên tenduristiyê dibînin em hîn kêfxweştir dibin. Lewra hem di heyama pandemiyê de hem wekî dî ne bi saya we bê ka em ê çi bikin em bêjin em spas bikin careke dî bi vê boneyê. Mamoste me li kamu spotiyê jî nêrî hûn jî di wir de bûn. Û bi taybetî ew keçika piçûçik yanî dema dibêje min nikarîbû ez bêhnê bistînim. Ev girîngiya lebatan, bexşandina lebatan nîşan dide. Li gor we bexşandina lebatan çi ye? Ez dixwazim wê bipirsim. Bexşandina lebatiyan çitor bêm naka tiştê ku tibbê de her tişkê aslında çi kêm ese wî temam bikin, çi bozuk ese wî düzeltmiş bikin gerê. Ya organan jî eynî ye. Wexta ku organek li naşixule eger wezîfeyê xwe nakese wê çayê gerê yan yê wî bi îlaca yan jî wî değiş bikin. Bexşa organan jî eynî tiştî kurala wî heye. Li dünyê de naka tebî heşt tane organ değiş dibin. Daha pir jî li welatî me dünyê de jî gurçik e wekî din tebî korneya naqlî jî heye ama Branşa me neqla gurçikan bo wî jî ser wî qise bikin inşallah. Wê mamoste yanî tişta herî tê zêde tê merak kirin heta niha min jî nizanibû ya rast piştî lêkolînê ez hîn bûm di neqla gurçikan de min digot qey yekê dar dixin yek dî li cihê wê dideyînin dibêjin na yek dî zêde dikin. Na yek dî zêde dikin em ê wextê ku tê gurçikê xey berê. qarşî wî nakin takî veda kevir em ê vêra dibin îltihab xwe lê neke tumêr wese jî em ê wî bîrin ama wekî dîn ev gurçikeyê berê li ser nexweşê canî sekirin. Heta niha me wisa zanîn bû ev jî şaşiyeke nav civakê em bêjin. Mamoste girîngiya bexşandina lebata ez dixwazim nav civakê de bawer im tiştek wisa yanî heye lê ne pir berbelav e û gelek caran jî ji aliyê olî ve jî dibê guneha nizanim îşte ka gelo wê çawa bê. Yanî em vê girîngiyê di nav civakê de çawa belav bikin? Yani em çi bêjin wek doktorekî ji devê we bi kurmancî em wisa ji gel re çi bêjin? Bera ew kê gunetî fam kir. He bexşandina nebat ez behsa girîngiya wê dikim yanî tiştê ku wisa dema ku me kir em kesekî jî xilas dikin em bêjin. Çiqas girîng e ev mijar di nav civakê de? Ez ê ku ser gurçikê qise bikim se ku naqlî gurçikê bikin se hetanî deh salan dew pênc salan ji diyalîz makînesî derdikeve. Mesela ev veterê de ji hew ev keçika mesela hetanî ku daha mezin dibe daha tere mektebê daha rin eğitimê dîre tev aqlanê xenan jî daha pir dilîze daha mutlu dibe yanî hetanî derdoran deh salan dew pênc salan ku neqil bikin se normal normal heyatê xwe devam dike. Gelek jî baş dibe vê çayê. Yanî ku organ daxilî her organ jî eyn jî nin tebî. Ama ortalama em verim deh salan tere. Baş e. Peki mamoste kî yani em dikarin nexweşekî çawa dema hate cem we em bêjin neqla gurçikê dikarê bike. Nexweşekî çawa yani vê neqlê em dikarin lê bikin? Nexweş e çitor ez ê mesela neka wexta ku nexweşê gurçik hat cem me se em ê pêş de deste naxî nakin. Ev gurçikê wî çiqas kêm dişxwile heta ku derê vê re qîm dike em ê wî hesab dikin. Dû re hetanî ku wî gurçikê daha zû daha dereng naqil bikin diye. Em ê tedavî dikin se dikin nakin se jî tebî pêşta ew kese eqrebe wî diye wî bavê wî bira wî re jî em ê vera din ji canliyê naxîl dikin. Ku ne se jî em ê ser Sağlık Bakanlığı listayê ew kê organ bekleme listesê em ê ser wî yazî dikin. Ku kiçayê jî organ baxşî li xestexane derketin se em ê înşallah ji wî ban wî dikin. Em ê wê ra ji dên va organê te re uyumlî ye em ê wî naqil bikin. Ku qewil dikese jî em gurçikê wî bîrin naqil wî bikin. Mamoste yanî dema kesek diyar bû em bêjin teşhîsa neqla gurçika hat dayîn yanî kesên çawa dikarin neqlê bidinê de ji xeynî malbatê derdorê divê çi hewce bi krîterê wê çi ne? Krîterê wê tiştê ku qanûnan de heye qanûnan de ji akrabeyê xwe dîre yanî dereceyê çaran de yanî diya xwe bavê xwe birayê xwe apê xwe bi bismamê xwe heta wê derkê qanûn îzinê dide. Yan jî zewicê ser xanima xwe ser mala xanim xwe de eyn jî kural derbas dibe. Wekî din ku eqrebeyê xwe nenise car din ji organê ji wî dirî se em ê ji sağlık müdürlüğê re jî ew yazî dikin. Li wê derikê de jî qurûl heye. Ji qurûlê de Va aqrebeyê viyan ninin yalnız gurçikê xwe ya da organê xwe dîn va aşlemiş dike. Li wê derkî tabi incelemê tabî dibe. Yani inceleme jî vir da ew key tiştê ku zor hey bi tehdît heye bi pere evkî nav da pere heye se wî tahqiqatî wî dikin. Ev goran ya ev ku tişkî zorlame tişkî pere heye se qebûl nakin. Yani Heta in akrabeyê Xedîre se tişkî pir araştırmış nakin li derkî ama ku akrabe dişiye se jî etîk kurul hey ew li müdürlüğe komisyonê derbas dibe ku ew komisyon îzin ve se em ê candiyê dîrin. Wekî din jî tevî esas ku em dixwazin ji kadavrê yanî li xestexanê de ku yek xwedî Ne kesî ama ku mirî se jî em ê vera din beyna xwe beyn ölümî vera din beyna xwe miriye se ew jî ca bi qurûlî qerarî derbas dibe. O vî organî em ê dîrin bekleme listesiyê de me de kî re uygun e se jî em ban wan dikin ew ê tên nexweşxaneyê me. Ya kî re en rind û em organ neqlî vî çay dikin. Yanî ji xeynî van mesela mamoste em bêjin xwîna wa, deyêrê wa û li çi dinêrin? Hem xwîna wa dinêrin çi yanî? Yanî li gor lê tê lê nayê gelo em bêjin yan jî kesekî emrê wî mezin ya piçûk ya kesê yan jî kesekî piçûk emrê wan mezin em li gor çi mesela biryar tê dayîn? Em ê wî çitor qerarê didin? Ji xwe pêşta kan grubê wî uyumlî we gerê qurala bîrînce ve dûra em test çêkin em wî ra jî dên cross match test yanî xwîna wî li hevdu rast de nabe yanî eğer ku ev negatîf ese yanî gurre nakese em wî jî qewil dikin yanî sê çar tene esas qewilî testan dikin ev testin testin da dûra jî tevî Va gurçka em ê ku naxil bikin se çend salan terre qelbê viyan qewil emeliyetê emeliyet qolay derbaz de du emeliyetê ra vî va îlacanan qisme îlac henin ew îlacana vê ra dûn nawin yanî tişkî çito sê çar tene qural henin em ê derbaz dikin em ê vê ra bên qan grubî dû ra jî qiros meş testî ku vana normal in se Dû re mêze durumê wî dikin. Mesela ku gurçik hatin se yê zaryan tevî ji mezinan dînin daha zor dibe. Wî ji cam car dîn tev qurulkê qerar didin. Yani va gurçika vî însanan re duye ya da nebe em tev xe qurulik me hê. Em wî qurê de qerar didin. İnşallah em bêjin ew kesên ku li benda gurçikan an jî li benda nebatekî ne zû bigihêjinê de. Mamoste pêkê em bêjin ew kesên ku nexweşiyeke dî bi wan re hebe wek mesela şekir, wek hepatîtê yanî nexweşiyek ekstra dema hebe ev neqla gurçika baş e, xerab e hûn çawa biryara vê jî didin? Naka ku şeker xestelixê heye ise ew ê daha sonuca wî daha hewkî goranî normal însana daha xirab e. Em ji xwe normal însan jî dizanin, em naqlê jî dizanin. Du du naqlê şekir xestelî ku daha pir bê kontrol bese ya da daha pir düzensiz bese em ê wî gurçikî jî zerarê bidin. Hepatîtê jî çitor bi ku aşilî ese bê engelê naqîl tune. Yani daha berê ku hepatît aşîsî heve ese ev aşî jî tutmuş bî ese em ê wî naqlê pir tişkî xirab nabe. Ama ku tune se dûra ku hepatît bese jî îca jî ew jî tişkî xirab e. Ama her hani hepatît jî şeker xeselî jî engel ninin ama tabii hevgî daha dîqet bikin gerek. Belê mamoste we behsa kadavra em bêjin ango kesekî ku wefat kir yanî gurçikeke bi wî rengî em bêjin baştir e mamoste yan kesekî ku zindî wek we got nasê xwe xizmê xwe gurçikeke distînê bêtir em kîjanê tavsiye win dikin? Yani yani yeke ku em ji kadavra bistînin û neqil bikin baş e an yeke ku bi kesekî zindî yanî. Ha zindî. Çi yani ji kadavrê aslında dünyada yê gelişmiş welatê ya Qedewreyê yani aslında yê tercîha me ji qedewreyê. Çünkü tu zindî bîrî se jî wê çay ev jî emelet be davîr emelete rîska wî heye. Ev jî tek gurçikê heta ku sî çalan çer salan çel salan ku heta here se bi tek gurçikê tere. Em ê xwastina me em ji qedewrê bikin. Ji qedewrê him ev organa nare boşê. Him evî zinda yekî navê rîskê. Dolayısıyla ku bajarê wekî da gelişmişine da li derkê esas tercîh qedewre. Belê mamoste em bêjin înşallah Xwedê kesî hewceyî tiştên wisa nekelê. Yanî mamoste pekî em dikarin çawa kesekî ku diyar bû nexweş e û hewceyî neqla em bêjin bibrekê we biryara vê da teşhîs ji we da û çawa navê xwe li lîsteya li benda em bêjin nexşandina lebatan binivîsî an doktor dinivîsin yanî ev rêbaz çawa têne pêk hatin? Wexta ku nexweş ku em naka kiça dîrin lîstê ku bikeve diyalîzê naka her nexweşî gurçikê em navên lîstê. Ku ta ku hetanî ku ew gurçika vera qîm dikese em ê wan re evrelemiş dikin yanî seviyê wan belî dikin. Pênc tane seviye henin. Tey ku gurçikê însan nexweş dibe ama hetanî vê îro suye vera qîm dike ama seviye wan da en son seviye beşinci seviye. Beşinci seviye de artık xwina wî rind temîz nabe. Daha daha pir hessis hîs dike. Dolayısıyla em ê wexta ku bikeve diyalîzê em ê navê wî dîrin, tehlîlê wî dîrin vê çayê bîldirmişê bakanlığê dikin. Dên ku va nexweşa artık bê diyalîzê nare. Dolayısıyla em jî jî yazmış liste dikin. Maalesef ki li mela şey li Türkiye em zanin ku em zanin ku kes weka zêde organ başî nake. Yani ji qeder wê jî werge. Dolayısıyla em yazmış liste dikin. Artık çay organ başı beraber ketse em ê çay berayıp dikin. Derkesin ban dikin. Babarin, babarin niha min jî min ava xwe bawer dikim ji ber wê pêk hat. Peki gurçika ku me neqil dikir çend sala dewam dike? Naka ji zindî evkî birîse dev yek dev du salan ortalama. 25 salan jî dere sal kêş dere ama ortalama wî jî dev yek dev du sal e. Ji qedevrê jî 89 salan ew ku tişkî vücuda wî rend nekese yani naka naklı organan da em tehlike red em ê dön dünya wî qewil nake. Dünya wexta qewil nake se car caran salkê de qewil nake, salkê de car caran jî 10 sal işte qewil nake. Em ê zanin ku Ez barim îro min jî ji salginê ez bêjim para xwe sta biborin lêborînê ji temaşevanan jî dixwazim. Mamoste wek behsa redbûnê kirin bêjin yanî laşê însanekî dikare wê neqlê qebûl neke. Tabii. Naka çiqas em ê verdin ji însanan jî dirîse jî her her însan ferqli ye. Her însan vücuda wî farklı reaksiyon dide. Em ê wî ra din rejeksiyon red din tey hindik însana henin tu taxmiş dikî nav du saetan da nav du salan da yani car car wî pir net gösterilmiş nabe ama em dizanin ku ew naqla ku organ bûse vücudê ra ew ke yabancı ye ku tiştê ku vücudê me de yabancı ese jî vücudê me wî red dike yani ew rîska ye bela wî jî em jî ji xwe sê çar ten îlacan başlamış dikin yani wexta berê naxîlê em nexweşan jî diwin gerî tu va îlacana bîrî tu düzenli kullanmış bikî ku va nexla organan da red nebe. Ev red olayı her zaman kiça jî belî nabe. Ama belî nabe ama tiştê ku em pir ditirsin em veribin hevkî temkînî din sala berê yani ya da sala dudiyan da hevkî daha riskli ye. Ku vücut alışmış verse jî ortalama hevkî pêşta got 10 dev 5 salan duwe. Belê mamoste. Me ji xwe kamu spot anî bû ser ekranê ez dixwazim carek dî were bila girîngiya bexşandina nebata carek dî ser ekrana cî bigirê. Kam berê xwe bidine kamu spotê carek dî pişt re me dî ser sohbeta xwe berdewam bikin. Hastayken koşamıyordum. Dışarı çıktığımda hemen yoruluyordum. Fazla su içemiyordum. Midem bulanıyordu, tiksiniyordum. Çok uyumak istiyordum. Böbrek rahatsızlığım askerden sonra başladı. İdrarımda kan geldi. Onun neticesinde bir iki sene sonra kan verdiğimde dediler ki böbrekleri tuzdan dolayı kaybettiğimi söylediler. Hastaneye yatıyordum diyaliz olmak için. Sonra diyaliz oluyordum. Diyaliz olunca da halsiz oluyordum. Hemen uyuyordum. Hastalığı ortaya çıktıktan sonra tedavisi başladı. Uzun bir süre tedavisi devam etti. Gerek oldu kardeşinden ayrı kaldı, gerek oldu evinden, ailesinden ayrı kaldı. Bana geceleyin bir telefon geldi. Böbrek çıktı diye. Kalktım buraya geldim. Dediler ki bu böbrek tek sana çıktı. Geldim tahliller falan filan yapıldı. Onun neticesinde 8-10 saat sonra böbrek takıldı. Nakil olduktan sonra istediğim kadar su içebiliyorum, istediğim yerlere gidebiliyorum. Ve önemlisi kateterimden ve diyaliz olmaktan kurtuldum. Sağlık Bakanlığımızın Organ Koordinasyon Merkezi'nden Kahramanmaraş'tan bir kadavra böbrek çıktığını söyledi. Biz de bizim bekleme listesinde olan Buse'yi ve ailesini aradık. Onlar da hemen geldiler. Hazırlıklara başladık. Beklentilerini ötelemiş bir çocuk olarak geldiğinde biz böbreği takmakta daha böyle heyecanlı ve daha mutlu olduk çünkü e, şunu biliyorduk. Evet o böbreği bu sene takarsak bu sene hayatım çok etkilenecekti. Çok daha güzel olacaktı. Ülkemizde organ bekleyen bir sürü kişi var. Bu konuda gerçekten duyarlı olmak lazım. Diğer insanlara umut olmak çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, organ bağışı hayat kurtarır. E, bir daha düşünün der. İnşallah herkes duyarlı olur. Bir can bir candır. Belki kendi canlar yanıyor ama ölen kişi de artık defnedilen kişi de yani en azından bir organını bir insana verip onu en azından bu hayatta yaşatabilirler yani. Bana bu böbreği bağışlayana çok teşekkür ederim. İnsanların da duyarlı olmasını istiyorum. Belê em sohbeta xwe berdewam dikin tabî girîngiya nexşandina bexşandina lebatan çiqasî girîng e ji wê keçika piçûçik tenê bîlê em fêm dikin vê yekê ka ji ber ku mamosteyê me jî ji xwe dûr de bû û her wiha me got nav nexweşxaneya paytext a mezin hat kişandin Ankara Büyük Ankara Şehir Hastanesi biborin wisa bêjim ji bo ku hûn baş fêm bikin ka jê bipirsim Ev kamu spotu çawa hat amadekirin, we çawa kişand, nexweşiya zehmet kişand an na? Bila mamosteyê me hinek behsa vê jî bike ji me re. Mamoste li cema hatiye kişandin, ji ber vê em dixwazin girîngiya wê bêhtir ji we fêm bikin. Dema we ev kişand, we bi nexweşa re zehmetiyek çawa kişand bêjin yan jî nexweşa hêstê xwe çawa anîn zimên kerem kir. Va veterê de keçika me ji neh salî wê çayê wexta ku heftê de sê ron ket diyalîzê ne neçû mektebê, neçû parkan bigere. Yanî wexta ku me tevî qise kir tiştê ku çitor bû sala berê ser sala min ocak pîr bû tam ji Mereşê ji Mereşê me re telefon kirin li ber ka organ qedewre derketiye ku yê ve de bekleme listesi ve de uygun heye em ê vera bişînin. Me jî mize beklemiş bekleme listesi kir bekleme listesi de jî keçika me hew me hemen telefonê wî kir. Tabii sê sal ez ber hatırlamıştık sê sal dikev diyalizê ne diçû mektebê tevî kefa xe jî ew new li derkê jî got ez nikam dilî xe avê bixwim. Daha dûra ku ew ji Mereşê organ hat me jî ji dêw bavî wî re jî anlatmış kir va emeliyat çitor diye rîska wî çi ye teqîba wî çitor diye wan jî qebûl kir. Dûra jî me der dûran heft salan heft saetan de heşt saetan de tetkîk û emeliyata wî kir. Me çitor bebrek taxmîş kir jî ber desta jî çalışmış bû. Tişt gelek baş bû. Em jî pir şad bûn. Dûra ji xwe du emeliyat qe neket diyalîzê. Yanî heftek derbas bû diya xwe re ji got Ez ê dilê xwe bi avê bixwim, dilê xwe bi neyim bixwim. Ez ê înşallah ji ku tabir cûm se jî herim parkê, herim nav arkedeşê xwe na, mektebê xwe na. Tê ez 20 salan nav înşallah yani doktoriyê dikim. Tiştê ku em pir yani mutlu bûm, dilê min xweş kir ev bû. Yani ku tu zanî ku va naqila biwese, ku başarılı wese, goçik jî bişixulese, Heyatê wî heqeten değişmiş diye, pir kêfxweş diye. Tê ku însan car din tê dunyê. Em wî rind zanin. Yani em mesela her kesî re tabii inşallah fayda diye ama ku li zariyan re daha fayda diye se em ê daha pir kêfxweş dibin. Wek we got bi rastî ji ber ku zarok pêşeroja me ne em her tim dixwazin ew em bêjin gavekê li pêş me bin gavekê baştir bin. Peki mamoste Meseleya ku dibêjin guneh e an ne guneh e ev jî piçek di nav civakê de zêde heye. Hin kes bi taybetî jî kadavra em bêjin dema tê standin dibêjin na wele gelek guneh e. Hin kes dibêjin ya Xwedê Teala Mûsa şiyandine çima em tiştek kêm herin bal Xwedê Teala. Baweriyên wisa em bêjin batil înancin ama tiştên wisa jî tên gotin di nav civakê de nexweşê ku têne bawe em bêjin tepkiyê wan çawa ne, hûn çawa wan qane dikin? Tabii ki bela qedewre em ê bin naka çitor bim. Qedewre tabii tiştê ku mirin bese yaxinî ku me bimirese em ê bi aciyê nikan car caran qerar bidin. Ama em ê vera tabii carê anlatmıştık kin. Li Diyanetê jî me görüş girt. Li dunyê de jî Dünya Alimler İslam Alimler Birliği me were bin. Wan jî vî konuya de fetwa day ku organ başî gune nînin. Organ başî tiştê ku tib em ê sê çar tane doktor em ê dên ku va însana ancak bi desteya ancak bi makînê Qelbî wî, ciyerê wî dişixulin. Wekî din beyna wî naşixule artix. Em wî qerarî didin, em ê din ku da aqrebeyê wî ra, dê û bavê wî ra jî em ê din ya da zarê wî ra. Va nexweşa artix bi makînê ancax em yaşatmış dikin ama ew yaşatma jî sirf qelbê wî û ciyerê wî yanî car din beyin fonksiyonê wî em ê din naşixulin. Yanî aciyê hîs hîs nake yanî Wext dengê me ku vê re nare yanî beyîn artı naşixule. Em dûra yaxinê wî re jî dûr. Em dên meze an artık bi makînê makîne ve jî cardîn suye êvarê belkî dûr re şunda jî cardîn vefat dike. Yani qelbê wî jî dî. Yani aslında vefat em ê beyin ölümî ayırmıştık li derkê. Qelbê wî jî disekine em ê cardîn Xwedê xwe rehme gelê ke didime ama ku baş bikin se jî va organa em dîrin dun işte busey mesela nav kesî wî busew em taxmiş wî dikin hayata wî kurtulmuştu ya qelbê qelb yetmezliği olan nexweşenin ew bekle dikin qereciyerê em yani em wan tek tek anlatmış diyor ku van va xêrek pir mezin e. Ku va yaxinê ve organê wê bahiş bikin se jî heşt tene însan jê fayde dun. Ev heşt tene însanan normal dönmüş normal hayatê xev dun. Bela vî jî em vî ku gunetî jî em hêkê dun. Bence diyanet jî diğer alimî jî vê qoniya da tişkî pir ew ke baş e. Ji xwe Quranî Kerîmê de jî diyo ku kî ji kî yek însanê kurtarmiş bike tüm alem kurtarmiş dike. Em jî vê şiaran de jî vê ayetan de em der dikin diyo ku ku xêra te xêra vî însanan ez car caran wî jî bêm tê ku em ji qedevrê böbrekê dîrin ev organê dîran dîrin Ez arkadaşê xwe re duyim vî tevî boy vî insana em ê Fatiha ki bixwin. Yani çünkü ev jî heqeten jî em ê bixwe dûnin yani em çitor dûnin. Em va organa derdixînin, dûn taxmişî yekî dîn dikin. Ev insana car dîn dönmüş normal hayatê xwe dike, car dîn dişuxile, car dîn xêrê xwe dike, car dîn tişkî daha mutlû dibe. Em bela wî jî duyim ku vê re Fatiha ki bixwinin, Xwedê rehme xwe lêke em duyim. Yani heqeten jî ev qoniya jî hesas qoniya ma otorîtenan vê qoniya da diyor ku gunen ninin. Mamoste ew nexweşên ku bi taybetî ji kadavrê em bêjin neqil li wan tên kirin di heme lebata de ev derbasdar e lê ji bo gurçikê jî ez ji we bipirsim yanî gelo derûniya wan çawa tesîrek dike? Mesela dikarin bêjin wele ji miriyekî yan jî ji em bêjin kesekî ku nas nake Neqlek hat kirin, meraq dikin wan kesa dixwazin nas bikin, malbatê wan yanî derûniya wan çawa tesîr lê çêdibe? Naka wexta ku organ başî qewûl kirin se aqrebê wan a yê ku naqilê yani gurçikê naqil dikin însanan wan nas nakin. Em wan jî navê wan ra Çunkî dûr ra tiştê menfaet em ê vê ra bin ya da ew kevese yanî pêşta ji xwe bakanlık belî dike em jî belî nakin. Bakanlık me ra lîste dişîne diyor ku va însana bekleme lîstesê de ne navê wan tê dişîne me ra em telefonê wan dikin em dikin ku ji xwe yani qerar mekanîzmasê de bîrîncî qerar mekanîzmasê bakanlık e. Bakanlık lîste dişîne me ra ama Ev wext organ başî me organ jê girtin ew însanan aqrebê wînan taxilmişê kîsê însanî dibe neqlî bo însana wî nas nakin. Ew hewkî dorî jî ninin. Dûr re em ê mesela car caran ber duye te re wî malî re duye ku işte mize me organ baş kir lawê te girt. Pere mere yani artık tişî ber Xweş nabin. Dolayısıyla em ê en az me qewer nekir yani tanıştırmış nekir. Çünkü tişki doğru ne. Me got belkî tesîra mesela ji aliyê psîkolojiyê ve ew kes xwe rehet hîs dike an nake ji ber wê min xwest ez bipirsim. Ê mamoste dema ku mesela me gotiye gurçik ji laşê me dernakeve yek dî dikeve laşê me. Ez bawer im di cê çi dibêjin karın boşluğu tê gotin. Ew na wî însanî aciz nake gelo li wir em bêjin şîşkinlik tê gotin an wisa diwerimî divê hey jî çi bimîne kesekî ku neqil lê hat kirin ew tesîreke çawa li wan dike? Yani çi zor bê tabii hevkî rehesiz dibin belkî ama goranê heyata berî heftê sê caran tere diyalîzê du diyalîzê hetanî ku dê mal rokî wer derbas dibe bê hal bê bê kêf derbas dibe. Ji xwe em ê der doran 60 sal in li dunyê de naqlê gurçikê dibe. Em ê dizanin ku ku naqil biese em ê vera duyên heyata viyanî kalîtê viyanî 80% em ê vera ber bên. Pir pir yani çar qat pênc qatan daha rind be. Yani daha normal ku esnaf ese esnaf işi xe dike, ku öğretmen ise deftere öğretmeni dike. No, yani mesleği xe cardin dönmüş mesleği xe de, cardin normal sosyal hayatı xe dönmüş de. Ev eşa ev hevki karın boş de gurçuk hevki ver racar cana ez sıflı ve derkame. Car can hevki ver ver belki rahasiye de ama Ev rehesiya jî goranî berî pir pir kêm e. Mamoste, belkî me her tim behsa kesê ku neqil dê tê kirin me kir lê ew kesê ku vêce gurçika xwe didê, gurçikek wî dimîne, jiyana xwe çawa dewam dike? Laşê min de bawer dikim tenê hinava ku du hebin gurçik e. Du hebin tabii. Ez bawer im însanek jî bikarê bi yekê bijî. Tesîreke çawa li wî dibê em bêjin nîşaneyê çawa derdikevin ew kesê ku yek da yek pê re ma. Wê çawa em bijin ew jiyana wî de pirsgirêkek çawa wê derkeve yan jî dernakeve? Neka em ê berê wî ji xwe em gurçikê dîrin ew ku ew însanî em der doran pêncî ten tetkîkan dikin. Meze kîlo wî dikin, tansiyonê wî dikin, îdrar tahlîqan, tahliyê wî, ultrasonan gelek tetkîk dikin ku van tek gurçik bisekine li ser wî ew ê vê re qîm dike nake. Em ê bizanin ku ortalama em ê çer bê ku zêde kîloya xwe tune, tansiyona xwe tune wese, şekera xwe tune wese, yanî ek xesta nexweşiyê xwe tune wese em ê wî gurçikî dîrin ew gurçika ku gurçika çitur em ê bên her du gurçik eşit wese ji sorun tune. Yani bi tek gurçik ser bisekine dîqet beslenmê bike, sporê bike, kîlo neyrêse, tansiyona wî newese Em artık normal ki normal insan ki ev gurçuk bere qîm dike. Heta kuderî şu ise artık yani 30 salan, 40 salan, 50 salan bere qîm dike. Ama ku nexweşe kilo hevese, pir şişman ese, pir tansiyona xevese, şekera xevese, mesela em vera dön gerî tu cigarê nekişînî, kilo neyrî, pir bi xwe yani pir yağlî yemek nexwî gerî tu. Em wan tevî Tevî vê re dön ji xwe yanî ku tu vana va quralina uygulamiş nekî se gurçikî xwe nede. Na ez ê gurçikî xwe didim dûra nor qet tiştekî dîqat nekim se tabî ev gurçika ji vê re Jiyana wî jî pirsgirêk derdikeve. Sorun derdikeve tabî eynî. Peki mamoste kesekî ku bixwaze gurçika xwe bide sînorê emrê çiqas e yanî divê ke di navbera çend salî de be? Boyxe yanî Na ji bo ku bide kesekî din. Yanî ew divê çend salî bê kesek. Ji bo ku mesela ez bixwazim ez gurçika xwe bidim kesekî ku li bendê ye. Tamam. Sînorê emir çiqas e yan ferq dike ferq nake? Sînor şöyle yönetmeliya me de ew kê di dew heşt salî piçûk zika nikarim gurçikê xwe bidin. Sinira en yükseğê jî 65 salî. Car caran tê ku pir ew kese jî saxilxî ye se mesela 80 salî ye. 80 salî de pir saxilxî ye. Eğer ku ew mesela dide keçikî xe, dide jinî xe mesela. Ew ku başka ew kî tune se, böbrek vericê wî tune se, em ê 65 70 sal 80 salî jî ew dikin. 70 salî pardon jî 70 salî sınır değere wî jî ew e. Mamoste ew kesê ku mesela nexweş û yê ku gurçika xwe didiyê de yanî yek zarok em bêjin yek jî mezin e. Ev yê ferq dike di navberê de yanî hûn li gor çi mesela yê li emra emrê wa diyar dikin yanî hûn li gor çi yan jî nexweş û ê ku didê hûn tên nebal hevdu. Yanî ji xwe zarok nikarin gurçikê xwe bidin. Yani ez ku diya xe, bavê xe ya da birayê xe gurçikê xe bexş dikin se boy birayê xe na. Em ê pêş de mêze dikin tabii fîzîk durma wî uygun e uygun nine. Yani neka ku em gurçikê taxmîş dikin gerê ku zikî wî da şin heve gerê ku ev damarana wî uygun be. Ku taxmîşê wî dikin se naka em ê dizanin ku her insan 40 sal içinde hevkî yıpranmıştı. Yani gurçik em daha taxmîş dikin daha bira gel sal der fayde bevese em der dora 40 salî yani sî 40 salî wî însanî tercîh dikin. Ew gurçika daha evke, daha başe, daha hevkî hevkî daha deh salan, 20 salan bêreqîm dike. Em ê daha pir 30 salan, 40 salan ku heye se birayê xe, diya xe em ê jî bîrin. Mamoste, peki em çi dikin heta em gurçikê xwe nexweş dikin? Yanî gurçikê me çima wisa dibêjin böbrek yetmezlî pê bi me re çêdibe ji ber kîjan sedema derdikeve meydanê ev yek? Gurçika yetme yani gurçika kîm nake se çitor em ê bên ji evkê yani doğuşê de doğuştanê de tê ji genetîkê ji dê û bavê nexweşî vê re derbas dibe. Dû re Ew ke îltihab, enfeksiyon em vêra bên. Ew henin. Wekî din jî îlaç car caran îlaç sebeb dibin. Car caran jî mesela gurçikê kevir hen têya tumor derdikevin, kîst derdikevin. Ev tev evî ama em normal ew kê da dizanin ku tansiyon û şeker dijminê gurçikan in. Vana 10 salan, 20 salan şunda ev şekere, ev tansiyon xesteliya wî böbreği xilas dike. Bela wî jî em ê derdora 20 salin jî şişmanlık jî ew kî kîloya zêde jî eynî hesabê day. Em dizanin ku bela wî jî em vê radin ku beslenme, diyetê xe dîqat bikin. Yani van tişkî pir artık derdora 20 salin em her nexweşî re dikin ku va böbreğê te ne hesarlî ye ku tu kîloyê nêrî se, tansiyonê xwe dîqat bikî se, ku şeker heye se şekerê xwe jî îlacî xwe nan, egzersîzê xwe nan, diyetê xwe uygulamış bikî se daha rind derbas dibe. Ku gurçikê gurçikê me ne daha baş, daha emrê wî diraj dirêj be bo wî jî em ê bê xwe bê rûnem bin, em ê beraber bin. Kêm rûn yan jî. Kêm tabii tabii yani egzersiz em ê vira bin. Derdora nîv saet saetkî yürüyüş bikin. Tansiyona şekere xwe heye muhakkak em ê wî düzenlî takip bikin. Ku cigarê dikişine cigarê gelê nekişînin yani em ê ber bên inşallah. Em lê lebatê xwe baş binêrin ne wisa ji xwe ji me re baş in. Dibe ku îhtimala piştî me jî jin kesekê dî re baş be em wisa bêjin. Peki mamoste tedaviyê wê ji xeynî em bêjin ji xeynî neqlê yanî tedaviyê gurçikê hûn çawa dikin hûn teşhîsê çawa li wan dikin dema nexweşek hate cem we ewil çi dibe heta ku em werin serî li beşa we bidin? Naka bi gurçikê qîm nake se yavaş yavaş belirtiyê wî na halsîz dibe zû diqefile. İştahê wî kesilmiş dibe. Yani artık xere qîm nake berdey huzursuz dibe. Ku tê cem me em ê tahlîlê xûnan dikin. Ew tahlîlan da pêşta bellî dibe. Yani desta em ê wî ra henê naqîl berî ji bo hemen naqîl nakin. Em ê mize xûnê wî dikin. Hetanî ew em çi düzeltmiş dikin. Çitor hekî wî dîn yani mesela ku nexweş tê se em mize dikin daha evrelemiş kiriye mesela pêşta ku evre bîr mesela ew daha pir rehet e. Em ê wan ra dikin ku tu dîqat bikî se 10 salan şinda belkî naxîl de belkî 20 salan şinda ama yani ev seviya wî henin goranî wî em ê hem îlacê wî düzenlemiş dikin. Vera tavsiyan da dûnin ji xwe pêşta ew kê me da qurulê me da em ê vera dûn ku heta ku çû se bi îlacan ber gurçikî doğuştan hate bi îlacan bûn ta ku diyalîz yani û di va diyalîze jî en son çare. Tabii diyalîz jî wextê ku nexweş pêşta înkar dikin tabii tişkî pir rehet nînin. Yani tu ji malê xwe hefteyê sê royan terî derkî berî ku çî şî dike jî vazgeçmiş dibe. Mesela nikare here tatîlê, nikare here car caran werde, nikare here dawetkî, nikare here sosyal aktîvîtekî, nikare wê derkî. Çunkî ev ortamana hem wî zû diqefilin hem jî bağliyê cihaziyê ne. Mesela nikare berê henî diyelim ji bajarê nikare derkî bikeve. Bela wî jî em çitor bin yani berê naxliyê em ê wî ra siqî taqîb dikin, tavsiye vê ra dûnin. İlacan başlamış dikin ku ilacan qîm nekise diyalîz e. Ku diyalîzî tebî hekî pêşta me zek kir organ heye se, gurçik heye se aqrebê wî da em jî wan ra dihêjin. Ew tev xwe qise dikin. Ku ew jî nawese jî bekleme îstesê de beklemiş dikin. İnşallah em bêjin ew kesê ku li benda kîjan lebatê bin Xwedê Teala hêviyekê ji wan re bişîne lê îro ji ber ku mesela me gurçik e em bêhtir li ser gurçikê me bisekirin yanî kesekî ku êdî neqil kir û xelas bû tedaviya wî wê çiqas demeke çiqas îlaca bi kar bînê mamoste êdî jiyaneke normal wê di çiqas wextê de dest pê bike. Hetanî umrê dayê umrê xwe îlac didîre. Yani ku ev ev heta heta ew heta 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 îlacî bîre. Yani ku em naxîl dikin berê naxîlê 8 saetan berê em îlacan başla dikin. Vücudê wî baskılamış dikin. Çünkü berê jî min got ev organê ku em taxmiş dikin vücud desta wî yabancî dizane desta saldırmış dike, desta wî xiraw dike. Belê em jî îlacan didin ku vücud bila saldırmış wî nebe. Dû re jî ji xwe sê çar ten îlacê me henin. Devamlı gere wî îlacan bîrin ku ev vücuda wî qebûl bike, pir wî organî rehetsiz neke. Gurçikan da heta 20 salan, 25 salan ji xwe derbaz dibe yanî ku gelek baş emeliyat derbaz be ku vücud jî qebûl bike se 20-25 salan ev gurçika li ser disekine heta gurçik li ser bisekine heta ku bişuxile gerê va îlaca bîre. Belê mamoste. Peki piştî ku êdî me neqla xwe kir û me xelas kir em bêjin îlac jî me got temam. Mamoste em ê li çi dîqat bikin xwarin û vexwarin yanî bila li malê heye jî çi bimînin? Ez çitor bêm aynı normal insan çitor dîqat dike se gerê ew dîqat bike ama yanî mesela va bera pandemiyê de jî me nexweşana got mesela nexweşxanê me de ve sed tane emeliyat kir, sed tane neql organ kir. Vana tevî me gotin şu yanî normal insan çira diqet dike se avê temiz bixwe, nanê temiz bixwe, tiştî qelebalix nekeve ortaman da. Yani tiştî mesela ku otobüsê de ya da dawetan da dîqet bike. Hengî yani bela enfeksiyon em dön. Yani yani belki goran insana hevkî na dikkatli de belki na tiştî qıstama tunu yani carın tere işi carın tere çarşıya carın yani bir işi dike ama tey ku insan ki nexweş e grîb ese pir ziyaret wî nesekine yani derdorî ve pir nesekine. Belki din jî mesela ku em vera dön ilacı xebîr e ama nanî daha evkî li der nên dixwîse tişkî bira bira temiz be. Yani ev enfeksiyona îsal duwe vekî din zatüre duwe em ê dön ku hevkî dîqat bike yani ku çina ku tu terî ev hevkî temiz be. Vekî din jî tişkî ber pir sıkıntı tune. Peki ihtimala ku laşê me wê gurçikê rêt bike we got heye ji xwe. Peki di rewşeke wisa de mamoste hûn çi dikin? Hûn wê gurçikê derdixin yan cara duyemîn neqil mimkün e ne mimkün e? Mimkün e. Ji xwe dünyê de zar mesela me got şêst salê neqil dibe. Mesela ku gurçik deh salan 20 salan jî derbas bese naxweşik mesela derdora 20 salî ke ji naqil bû. Heta niha çel salî ev gurçika jî bera qîm nake ew na şey. Dûra em ê din ikinci naxîl car din ev beklemiştik ke ku va orana jî li Ewropayê li Tirkiyê jî sedan da 20 yanî pênc nexweşan yekî ikinci naxîlê tê cem me. Dû ku ez berê naxîl bûm deh salan çû em naxîlkê din dixwazin. Ev organa em berê ku taxmiş bû naxîlê berê. Car caran wî evkî dîrin, wî gurçikî dîrin. Ama her şertkî de em nayrin. Yani car caran böbreklerki sekine taxmî jî alî dîn dikin. Mesela hefta berî ji nexweşxanê me de gurçik derket qedevrê bû. Qedevrê de tek gurçik vê re qîm nedikir. Me her du gurçik ji eynî însanan jî qedevrê de girt. Taxmî jî yek însanî kir. Normalde em ê wexta ku qedevre duese tê du gurçikeyê em ê gurçikî dêl nexweşkî dîn ra gurçikî dîn nexweşî dîn ra taxmîş dikin. Va her du gurçik ancak kim dikir însanî kira. Erê. Dolayısıyla me her du gurçik taxmîş yek însanî kir. Car caran jî werde yanî meze dikî va gurçika va gurçika vê ra qîm nakese Gurçikî dîn va ama boy qedev rê qise dikim tabî. Canlî de tişkî wer tun. Canlî de ancak tu gurçikî tekî dibînî wekî din nikanî bîrî. Yanî kalîteyê gurçikan re jî önemlî ye qedev rê de. Ku vê re qîm dikese yekî vê re qîm nakese her du gurçikan jî taxmiş dikî. Tabî ev gurçikana heta ku çûse mesela dim 20 sal 25 sal jî ter e. Ku nexweşan re em car caran dun Tabii gurçuk hevkî nas çitor bêm sê pênc salan em tahmînî değer bişmiş dikin. Diyorum ku va gurçuka te ra ancak deh salan qîm dike, pênc salan qîm dike. Em vê re vî bîlgeyê jî didin car caran ku qewil dike em taxmîş dikin. Yani ev jî diyor ku ez pênc salan ku nerim diyalîzê min ra bes e, ez dûra mêze dikim. Ew tahmînî wî ev gurçuka çend salan te re em vê ra duyên. En az bilim kurulê me de diyor du salan gere derbaz be. Yani du salan, sê salan ev gurçika vira qîm bike. En doğrusu pênc salan, deh salan ji xwe. Ama hani nexweşên dik nexweşên ez da artık diyaliz nikarim bikişînim. Min ra pir zor tê. Vekî din em ji onamê wî jî tîrin vêra duwin ku qewil dike em nexîl dikin. Belê mamoste ez gelek spas dikim. We gelek agahiyên hêja bi me re parve kirin. Dema me jî nema. Em spas dikim gotinek wê dawiyê bes dikarim ji we bigirim. Tiştekî ku hûn ji bo gel bêjin bila lebatê xwe bibexşînin. Em bistînin paşê em Qadir bixwazin. Eyvallah. Yani em timî timî dön ji evkî re kamu spotî de jî heqeten bexşa organan Tişkî pir xêr e, tişkî pir baş e. Ji welatî me de mesela min qise nekir ama 23 hezar însan gurçik bekle dikin. Vana 2000 3000 wî zaro in. Vana heqeten jî yanî em car caran duyên ku heta 6 salî 7 salî me çi dîse dî ama ew zariyana pir ew kin heqeten muzdarî bin. Jiyaneke nû bikin. Pir ew kin ku em van dûnin se vera duyên ku Mirin heq e. Ew ku mirin bûye se jî em jî qerar dide se vê çayê jî enê tişkî bi acî ama bi qedevrê duyem wan biaşan bikin em zariyan qurtarmiş bikin. Ê mamoste ez gelek spas dikim mala ava wek mamosteyê me jî got mêvanê min doçent doktor Erkan Ölçücüoğlu girîngiya bexşandina nebata careke dî bi bîr xist. Got 23 hezar kes di benda gurçikan e. Em bêjin em jî bibin hêviyek ji wan re. Tiştek wisa em bikin ku dilê gelek insana xweş bibe. Bi xatirê we nav xêr û xweşiyê de bimênin. Heta hefteyeke dî dîsa em ê li vir bin.